û pergala bêhndanê. Hewaya em biriya poz distînin bêhnstandin tê gotin. Hewaya ji kezebên spî tê avêtine derva bêhndayîn tê gotin. Lebatên pergala bêhndanê ji valahiya poz, daqurtek, gewrî, lûleya bêhnê, kezebên spî, bronş û bronşkok pêk tê. Poz lebatek ku piştgiriyê ji hestî û kurkurokê digire. Valahiya poz bi navberekê li du beş tê cudakirin. Dîwarên poz bi tevnên ebîtel pêçayî ne. Girtekên bêhnê di herêma zer de ne. Mûyên post hewayî derbasî post tihînşîr dikin. Zimanê biçûk lûleya bihnê digire, ji bo çûyîna pariyan a lûleya bihnê tê astengkirin. Lûleya bihnê ji bazinên kurkurokî çêbûye. Di hundirê sîng dibe du beş. Kezeba spî nêzî yek kîlogram e. Hecmê wê jî bi qasî sê litran e. Kezebên spî oksîjînê dide xwînê û karbondîoksîdê jî distînin.